Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in di dilê me de dijîn. Weko hûn dizanin îro taybet di bajarê Dêrikê de ber ked û berxwedaniya heval em cihan dayî meşandin, îro em hemî bi saya berxwedaniya heval em cihan dan vê astê. Em hemû jî me pê re nan û av vexwariye. Ya ku ji me were xwestin weke gel, weke şervanên vê hereketê, weke ciwan pêwîst e ji bo vê berxwedaniya heval em gihan dayî meşandin, em wek ciwanên gelê Kurd, gelê Ereb êdî ji xwe şerm bikin. Eger îro jinekî ji def mala xwe, halê xwe berdaye, hatiye axa me diparêze, pêwîst e her malbatekî de her ciwanek were tevlî nava refê rêxistinê bibe. Îro tenê welatparêz têrê nake. Pêwîst e her yekî ji me mala xwe de, di warê xwe de, di kolanê xwe de erk û berpirsyartiyê vê şoreşê rake ser milê xwe. Inca em wê heqê şehîdê xwe bidin. Gelê me hêja, welatparêzên birûmet, gelê Rojavayê Kurdistanê berxwedanvan, serî de ji bo vê hatin û eleqet û xwedîderketina we bi şehîda em xêrhatina we dikin, navê malbatê em spasgeha we dikin. Ji ber wê êşa me teva giran e. Feqet êşa me nabe sebebê ku em îro êşa xwe girî tinê bikin. Êşa me sozdana me a girêdan û berxwedan û serketina va şehîda bin. Em ê soza serxistina xiyalên va şehîda heviya bidin. Îro em şehîdgeha şehîdê me yê nemir Şehîd Xebat Dêrik in. Seda qebrên şehîdê me li vê dê hene. Hezaran malbatên me yên şehîda hene. Em ji wek ve heviya ferq nake em soz didin. Em ê pay şûpa şehîd bin heta em hene. Şehîd Nemir!